Bismillahirrahmanirrahim. Ve bihi nesta'in. Bele em memûzîna xwe dewam dikin didomînin dixwînin. Me got Şêxê Xanî irf û adetê Kurda, irf û adetê welatê Bota xwestiye ku neyê windakirin, ji ber xatirê vê qasê ev kitaba hene, ev pirtûka hene nivîsiye. Me cara dî wextê me xwend berbûk diçûn bûkê. Îro jî berbûkên me rojek pêşiye diçin bûkê. Ew suret danî ber çavê me. Mica wextê bûkê ji malê derdixin, ji malbavê bûk derdikeve û tê xanî wê îro wê ji me re taswîr ke û taswîra wê xilas jî nabe. Yanî em xilas jî nakîn. Lewra wî de û dirêj dibe, me em naxwazin hinde dirêj bibe. Îro wê behsa wê kir. Yanî teswîra çi bûk wextê ji malbavê derdikevin ka edet, urfên, edetên me çi ne wê behsa wê kir. Ev senetê ustazê mutleq herçî ku didî digo huwel heq. Tezyin ku temamî bû li bûkan ayîn kete çarşî û sûkan. Enwaê tecemmul û melabis, elwanê cewahir û nefaîs. Sed cariye û dused benî çûn, Zerbeftî lîbas û zerbenî çûn. Xeml û xîza ve herdu kîçika ve herdu qîzika di mala babê we de şeklek welê çêbî herçî ku didî digo huwel heq. Xuda her heq e, her Xuda dizane ka çiqa bi xeml in, çiqa bi rewş in, çiqa bi xîz in, çiqa rind in, çiqa pertew in. Tezgîn ku temam ku temamî bû li bûkan, wextê xemla we temam bî, her du bûk yanî behsa Sitî û Zînê her dikat dikin, ayîn kete çarşî û sûkan. Nal nal kete nêva sûkê û kolana. Manî me ji mal derêxin, wextê keçik ji mal derdikevin, xwe yên malê jî piçkê mehzûn in û her keyf keyfxweş e bi vê. Enwaê tecemmul û melabis yanî reng reng cuda cuda xeml û kinc û filan ser pişta vabîn, elwanê cewahir û nefaîs tiştên cewher û nefîs li ser xemla wabîn yanî xemlik welê wesif jê nayên dayîn. Sed cariye û dused benî çûn, sed keçik, sed kur law pêşiya xêlî rê ve çûn, zerbeftî lîbas û zerbenî çûn, kincên wa bi zêr muneqeş bîn, yanî kincên wa weke em îro dibêjin ev çemçem zer û texlît û qumaş û filan dikevine ya, vêca bi zêr cilê wa bi zêr xemilî û zerbenî çûn. Yani em bêjin zêr libên zêra li ser bedena we bîn de ka hingê vêca xemla zêra bi çi şeklî bî. Welhasil kincê wa jî reng û xemla zêra li ser ew bi xwe jî bi zêra de xemilandî pêşiya bûkê bi tanişta bûkê rê ve çûn. Naqe bi qîtar û dur bi qîntar Yaqûtî bi bar û zêr bi xerwar, xaric ji teeddud û hîsaban, xariq li teqeyyuda kîtaban. Nedihate teequl ev cîhaz e, nedibût mutehemmil ev cemaz e. Vê debdebe ê we kirine aşiq, bû zelzele rakirin xelaiq. Maşallah xanî çi sipehî zane bêjin. Bijin naqe navê devaha ye an nexwe nafe em dikarin bihêjin miska çîn e feqet naqe ye. Naqe bi qîtar û dur bi qîntar. Naqe ketin pey hevdû ne navê trênê qîtar e. Erebî navê trênê qîtar e. Deve wextê hûn lê dikevin pay hevdu dibin rêz yek bi yek ve lê dikevin rêzka hevdu re jê re tê gotin qîtar. Ew nav ji wê de standiye. Devên ku bar bar kirîn yanî cîhazê büyükê bar kirîn bîn qîtar wek trênê, vagonê we ketin pay hev. Dur veca bi qîntar. Dur jî bi qîntara yanî ewqa dur û mucewheratê we zeh bîn giraniya qîntar em bêjin Rit li dur pêve bîn, cewher pêve çêbîn. Yaqûtî bi bar û zêr bi xerwar. Yaqût tejî barê deveha û zêrê wê jî xerwar ew jî barê deveha ne. Hemû tev de bar kirin û ji mala bûkê dirêxistin birin. Nedihate teequl ev cîhaz e, yanî em rabî vî cîhazî bêjî de ka em ê bêjî ev qas filan tişt filan tişt bêvan tişt bî nedihat aqilê însana teequl nedibî. Nedibûn mutehemil ev cemaze ev devehên ku cemaze devehên zehf xweş rêve diçin ewa deveha jî nedikarî hilgirin vî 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 cîhazê vê bûkê. Vê debdebe ê we kirine aşiq, bû zelzele rakirin xelaq. Vê debdeba hene yanî vê qelebalixê û vê xemlê û vê xîzê û vê rabûn û rûniştina hene însan hemî jê teheyyur man, kirin aşiq, bû zelzele ket nêva miletî de, her kesê digot xwezika min jî şansik, min jî siûdik bi vî şeklî hebûya. Şehrî ji muzekker û muennes, fil cumle muzeyyen û mulebbes. Teşbîhê bi behrê pir temewuc, cumbuş dikirin xered teferruc. Nageh geriya bi cûdî meftûh, dergahî kerem li geştiya Nûh. Yanî ku îmareta sitî tê, qesra periya bi rasitî tê. Şehrî ehlê şehr. Çi muzekker muennes pîrek û zilam, zilam û pîrek. Tev de muzeyyen xemilîn, xwe xemilandîn, mulebbes cilkê xweşî li ber xwe kirîn. Teşbîhê bi behrê pir temewuc wekî behra gelê pêlê wê zehf, dalgê wê zehf ew wek behrê cumbuş dikirin xeret teferruc. Deng ji xwe danîn, qêr dikirin, lawik digotin, stran digotin, serêlî digotin, pahîzok digotin. Welhasil ka dawetê de çi tên gotin, meqamê xêl ya meqamê xêlî ji meqamê ji mala bûkê û heta bi çi mala zavê meqamin dîn e. Di muzîka me ya niha de jî heye. Ew deng ji xwe tanîn û rê ve diçûn, temewij dikirin, wele fewc û fewc diçûn yanî pêl bi pêl. Nageh geriya bi cûdî meftûh, ji nişkê ve bi bi merdî bi merdî dergahê kerem li geştiya Nuh. Geştî navê gemiyê ye, wek geştiya Nuh dergahê keremê vebit, merdiya malbava sitiyê merdiya vê ziyafetê li miletî vebî. Yanî her kesê bertîlêk her kesê tiştik jê xwest û jê xwarin. Yanî ku îmareta sitî tê, yanî ew hewdeca ku sitî tê de, ew hewdeca danîn ser pişta deveha wek qulûbekê bî û Bûk heger pîrekên mezin diçû di wê hewdecê de. Vêca ew hewdeca ku ser pişta devehê sitî ketiyê, qesra periya bi rastî tê. Qesra periyan e bi rastî jî qesr e û rastî jî ya tê de periye, perî xweşika cinan e. Her texte ji ûdê sandelûsî, textek xete bendê abînûsî. Erşek ji cewahiran muresse, Belqîsî celîsê wî murebbe. Destbestî ji pêş ve pêşekaran, Durrîn kemer û guher guharan. Sefê berxiya wekî ba, Hemalî dikir bi erşê dilşa. Allahu Ekber. Her textekî ji ûdê sandelûsî. Dara sandelûs, darekî welê ye rengê sor û spî ye belkî reng jê tê welhasil wextê tê şewitandin a nexwe tê birîn bêh jê tê. Bêje textkê wê ji wê darê bî, ji wê dara sandelûsê bî. Textek xetebendê abînûsî, abînûs vêca Hebeş û Hindistanî neqşê ku li dara vedikin, neqşê abûnûsî dibêjinê. Vêca ew. Xeml û perwaz û ew ê wî textî wek şeklek a venosî da bîne. Yanî em bêjin senet xistibîn wî darî wek perwazên abenûs ku çêdibin. Erşek ji cewahiran muressa. Erşik çêkirin xurrî cewher. Yanî textik mezin danîn ser pişta wê devehê xurrî mucewher. Xurrî yaqût û xurrî darê wê jî xemla darê wê jî değişik. Belqîsê celîsê wê murabbe. Mane Belqîse li ser wî textî rînit. Belqîse celîsê wê ya ku tê de rînit murabbe çarmêrgiya xwe vedit. Tirkî dibêjin Bağdaş Qurmak. Kurdî em dibêjin çarmêrgî. Yanî ew Belqîs Belqîs sifet tê de ye çarmêrgiya xwe veda tê de rûniştiye. Destbestî ji pêş ve pîşekaran yê îşker yê dizanin îşa yê bi sineta pîşkar in yanî uzmanê îşê xwe ne destbestî ne li pêş ve ew li sekinî ne hêviya îşaret kêne ku jê re bibêjin ew biçin wî xizmetê pêk bînin. Durrîn kemer û guher guharan. Ew ê kemerê wa durr in, kemerê wa ji durran e, ew qayîşan navbeyna xwe girêdin ji durran e, guherê wa jî cewher in, guher guhar. Sed asefê berxiya wekî ba hemalî dikir bi erşê dilşa. Yanî 100 însanê wekî asefê berxiya, asefê berxiya xizmetçiyê Nebû Suleyman bî yanî. Em bêjî katibê wî bî. Di xizmeta wî de bî, axtê Belqîs jê re anî, Terfetul Eynê de çû jê re anî. A dibêje 100 însanê wek wî asifî teşbîha wî ve dikin, wekî bayê sureta xwe de zî anîna xwe de wekî ba hemalî dikir bi erşê dilşa. Ew textê wê dilşayê, wê dilrûbayê, wê zîbayê hemalî jê re dikirin dihilgirtin. Hilgirtine ser serê xwe ew mehd. Dest dest direva ji hev bi 100 cehd. Ew textê rewan wekî gemî bû, behra ku bi ser ket ademî bû. Behrek ji hewa ku bête coşî, naçarî ji dil dikit xurûşî. Xelqê cihî cumle aşiqane, perwane û şem'ê der miyane. Belê. Hilgirtine ser serê xwe ew mehd. Ew mehda bilind, ew textê zêrîn ser serê xwe bilind kirine. Dest dest direvan ji hev bi 100 cehd, bi kotekî bi 100 kotekîtiya cehd dikirin, xebat dikirin, ezm dikirin, ji êydû revînin, ewî digot ez ê revînim, ewî digot yê dî ez ê revînim. Ew textî rewan wekî gemî bû. Ew gemî û ewa li gemiyê siwar rewan yê ku li gemiyê siwar behsa sitiyê dikir, ew bi xwe wek gemiyê bî. Behra ku bi ser ket ademî bû eger ew gemî ye ka behr bêje behra vêca ew gemî li ser însan bîn. Çawa av gemiyê bilind diket, weqa însana ji wî texte rewanê re bibîn gemî ew jî li ser rê ve diçû. Teşbîhekî belê ha teşbîhî gel xeyr be. Behrek ji hewa ku bête coşê. Naçarî ji dil dikit xurûşî. Yani eger behrek welê behrek hebe hewa nefsa wê zewqa mirov lê bidet û coş û xurûşê re çê bibit bê dilê xwe bê hemdê xwe xurûş dikevite yanî. Her kes dilşa ye yanî her kes keyfa xwe ye lewma xweşîkî xweş di vê dê de heye. Xelqê cihî cumle aşiqane zaten ev dibêje. Xelqê wî cihî hemê wek aşiqa perwane û şem'î dermiyane. Ev pelpelîstan, ev kêskên dûra rehnayê çawa aşiqê rehnayê ne xwe tavêjinê li dûrê diçin û tên. Ew xelqê wî cihî jî hemî wek perwane aşiq in. Finda di nava wa de jî ev texte rewana heye yanî ev sitî û textê wê ye di nêva dermeyane wa ye di nêva wa de ne hemî dûrê çin û tên. Hemî dûrê dizivirin. Sofî û mela feqîr û paşa vegra li teferric û temaşa xelqê ku ji destê xeman bi feryad. Ferdek venema nebûyî dilşad. Her ferdekî şemateyek lê, her mecmuekî temaşeyek lê, te digot ku erûsê eynî can e, lew bûne beden li pey rewan e. Sofî, mela, feqîr, paşa hemî bi keyfxweşîn hemî temaşe kirin. Yanî kes nemaye mal de ji vê keyfxweşiyê, ji vê dilşadiyê her kes her kes keyfxweş e, ti kes nemaye mal de her kes seyrê dikin. Xelqê ku ji dest xeman bi feryad, heçî kul û derdê we hebîn feryad û fîxana wa jî heyî, ew daxî ferdek venema nebûyî dilşad. Hemî vê rojê keyfxweş bîn. Ti kes nema nedilşad. Her Berderekî temaşemateyek lê her berderiyê tefetkî denge, qîre, keyfxweşiye, her mecmuekî temaşeyek lê her komik ji xwe re bi nêrînkê fetkin vê keyfa mezin, vê zewqa mezin. Te digot ku erûs eynî can e, lew bûne beden li pey rewan e. Te digot erûs, bûk, Wekî ev însan hemî qalibek bin, ev erûsa he bibe canê we, bibe rihê we. Yanî yek wucûd, yek wucûd û ev bûka henê bibe rihê we. Yanî memleket hemî bi vî şeklî geriyan. Belê. Sazan mirî hey kirin wekî sûr, gûs û def û kerrenay û naqûr. Şabaş û seda gazî û gazan, guhdarî xenî kirin ji sazan. Vêgra ku seda ji wan bi derket, qesra felekê seda bi ser ket. Ev eyş û neşat û şadî manî, nadîde bi dîdeyan zemanî. Sazan mirî hey dikirin. Yanî sazan mirî sax dikirin wekî sûr. Wek hec ku Îsrafîl roja qiyametê piv bike sorê însan hemîş mirî rabin ser xwe, însanê dilşikestî jî hemî rabîn ser xwe pê vê sazê. Gûs û def û kerre û nay û naqûr ev hemî aletên aletên keyfxweşiyê ne. Yanî çeşît çeşît in gûs Em bêjin wek erbane def ewa mezin bi naqor şîqê a nexweş û stirê heywana çêdibit nay neye ji xwe naqor dîsa hay keza tiştî welê tê pifkirinê welhasil ez baş va nizanim feqet ez dizanim hemî aletê muzîkê ne. Şabaş û seda û gaze gazan Şabaş dewetê de Yên eqreba yê nêzîkî zavê şabaşa dikin. Yanî yê dewet ya wa bi şabaşa dikin. Dostê miro şabaşa dikin. Yanî pera didin dest mitribê ku yên sazbend ew wê şabaşê bibe hediye dixê kûlka xwe de. Gazegaz û qêr û hewarê milet guhdarî xenî kirin ji sazan. Heçî guhdarî dibi dewlemend dibi yanî têr dibî. Vêkra ku seda ji wan bi derket, bi hev re wextê deng dikirin, qêr didan, qesra felekê seda bi ser ket. Dest dengê we diçû ser qesra felekê bilind dibî. Ew xwe keyfxweşîkî zêde bî. Ev eyş û neşat û şadîmanî, ev heyat, ev keyfxweşî, ev zewq, ev keyfxweşiya henê, Ev dilşadiya henê nadîde bi dîde bi dîdeyan zemanî. Gelek kêm bû di zemana de nedihat dîtinê. Yanî ti kesê keyfxweşîkê bi vî şeklî nedîtiye û kêm dihat dîtinê. Ez carek dî dixwînim. Ew sen'etê ustazê mutleq herçî ku didî digo huwel heq. Tezyîn ku temamî bû li bûkan Ayîn kete çarşû û sûkan, enwaê tecemmul û melabis, elwanê cewahîr û nefaîs. Sed carîye û dused benî çûn, zerbeftî lîbas û zerbenî çûn. Naqe bi qîtar û dur bi qintar, yaqûtî bi bar û zêr bi xerwar, xaric ji teeddud û hîsaban, xaric li teqeyyuda kîtaban. Ne dihate teequl ev cîhaz e, ne dibûn muteemmil ev cemaz e. Vê debdebe ê we kirine aşiq, bû zelzele rakirin xelaîq. Şehrî ji muzekker û muennes, fil cumle muzeyyen û mulebbes. Teşbîhê bi behrê pir temewuc, cumbuş dikirin xerej teferruc. Nagehgeriya bi cûdî meftûh, dergahê kerem li geştiya Nûh. Yanî ku îmareta sitî tê, qesra periya bi rastî tê. Her texte ji ûdê sandelûsî, textek xete bendê abînûsî. Erşek ji erşek ji cewahîran muresse, Belqîsê celîsê wê murebbe. Destbestî ji pêş ve pêşekaran, Durrîn kemer û guher guharan. Sed asefê berxiya wekî ba, Hemalî dikir bi erşê dilşa. Hilgirtine ser serê xwe ew mehd, Dest dest di revan ji hev bi sed cehd. Ew textê rewan wekî gemî bû, Behra ku bi ser ket ademî bû. Behrek ji hewa ku bête cûşê, Naçarî ji dil dikit xurûşê. Xelqê cihî cumle aşîqane, Perwane û şem'ê der meyane. Sofî û mela, feqîr û paşa, Vêgra li teferruc û temaşa. Xelqê ku ji destê xem xeman bi feryad, Ferdek venema nebûyî dilşad. Her berderekî temaşe mateyek lê, Her mecmuekî temaşeyek lê. Te digot ku erûsî eynî can e, Lew bûne beden li li pey rewan e. Sazan mirî hey kirin wekî sor, gûs û dev û kerrenay û naqûr, şabaş û seda û gazegazan, guhdarî xenî kirin ji sazan, vêgra ku seda ji wan bi derket, qesra felekê seda bi ser ket. Ev eyş û neşat û şadîmanî, nadîde bi dîdeyan zemanî. Belê heta carekî dî em bigihên hevdû. Hêj xêliyê me ji mala bûkê negihaya mala zavê. Xanî wê seydayê xanî wê dewam bike. Em jî înşallah dewam bikîn. Heta carekî dî xêr û xweşiyê de bimînin.